Bi rastî îro me Êzidiya me bi xwe civîneke xwe li cihê şehîdê xwe di hekel sê meh heşt 2014 berxwedanî li çayê Şingalê de kirîn û me gelek şehîd dan û me xwîna şehîda her kevirekî li çayê Şingalê danî şehîdek me da. Bi rastî me soz daye em weke dayikê Şingalê heta em sax in em piştevaniya zarokê xwe bin, piştevaniya yebeşa xwe bin, asayîşa xwe bin. Sebeba çê cêşê Iraqê dibîje ez vê hêzê qebûl nakim. Rast e du hêz li pişt me de bûn, bes heyf û mixabin ji pişt me baz dan û em li nêv dest û lepê kafira de, li nêv dest û lepê DAIŞ de hêlan. Îro cêşê Iraqê telba 40 metka dibîje em ê me divê ev hêz bibine tune. Yanî heke me silah danîn êke silah rakirî silahê danayînê. Mistehîl e heta dinyayê zarokên me êzdiya silahê di xwe deynin. Bi xwîna van şehîda bi keda van şehîda ew silah rakirîne. Hêzê ji pişt me baz dayîn dixwazin dîsa vê dînî tune bikin. Ev dîn dînê êzidiya ye, ev ax axa êzidiya ye, em li Şingalê de ne. Em li ber xwe din. Me jî soz daye me dayika heta zarokekî me heye silaha xwe wê rake û wê şêr ke û îro em ê li kêleka zarokê xwe bin, em nehêlin careke dî dijmin êrîşekê bi ser me de bîne û zarokên me bikuje li axa me de û ev xiyanet li me tê de kirin. Sebeb çi ye? Em li axa xwe de ne. Heta niha bi hezara zarokên me li destê DAIŞ de ne rojekê ka kê telb kiriye. Heta niha em cî warekî me nîne. Em li der û biniyê di alemê ne ka kê tiştek ji me re kiriye û kê em li ciyê me vegêrayne û kê daxuyanek daye û kê meşek çêkiriye û kê telba heqê me kiriye û kê telba şehîdên me kiriye û kê telba axa me kiriye û kê telba tiştekî me kiriye. Sebeb çi ye? Gotin ku pkk li çaya Şingal de pkk hat mala wan ava em xelas kirin yanî li sê meha heşt 2014 Ka hêz li vê derê de bûn, pkk li vê derê de nebû, mala wan ava hatin em xelas kirin, heke ne ji wan ba em xelas nebûn. Me jî fikrekî xwe dayîne me mala wan ava ji vê derê derketin, em êzidî bi xwe xwe diparêzin. Eleqetekî kitek hêzê ji me nîne, dîsa bê êka cî berdayî, dîsa bê cê xwe li vê axê de bigirê. Yanî em jî li serî de vê plana ku ji nehê cotmehê de hatiye îmzekirin û ew em bêjin wek komplo plana ku li ser Şingalê hatiye kirin em wê komployê wê planê şermezar dikin. Ji bo wê jî em wek ciwanê Şingalê taybet jî wek jinên ciwan Li hemberî van plana, li hemberî van komploa em tu carî serî natewînin. Ji ber ku tiştekî ku em tune bikin nînin ji îro pê de. Ji ber ku li fermana 3/8/2014 her tişt bi serê civaka Êzidî hat, her tişt bi serê jinên Êzidî hat. Ji bo wê jî em tu carî qebûl nakin û em em ê bibin bersiv jê re em qebûl nakin ku careka din yanî jin di qirkirina re di fermana re bête derbaskirin. Ji bo wê jî niha bi piştgiriya dewleta Tirk û PDK'ê em bêjin îro jî Iraq dixwaze êrîşekî leşkerî Êrîşekî em bêjin çekdarî dixwazin bînin ser Şingalê. Ji bo wê jî em wek ciwanê Şingalê ji bo wê jî em hazir in. Îro em hazir in li hemberî van plana li hemberî vê plana ku dewleta Iraqê bi destê dewleta Iraqê Pêşmerge û PDK'ê zexta li Iraqê dike dixwazin êrîşî Şingalê bikin. Lê hema di şexsê em bêjin YBŞ'ê û YJŞ'ê û Asayîşa Êzîdxanê de Dixwazin îradeya civaka Êzidî, îradeya gelê Êzidî tune bikin. Ji bo wê jî em tu carî qebûl nakin. Yanî niha dibêjin em ê bên çiyayê Şingalê her cihekî ku em bixwazibin em ê bi bi hêzên eskerî, bi çekdarî em ê bên cihê xwe tê de bigirin. Lê em wek jinên Êzidî, wek gelê Êzidî tu carî çiyayê me rûmeta me ye, çiyayê me em bêjin wek behweriya me ye, em tu carî jî çiyayê xwe teslîmî wan nakin. Ji bo wê jî bi sedên sala ye, bi hezarên sala ye Êzidiyatî li vî çiyayê de maye. Civaka Êzidî li vî çiyayê de hate parastin û maye. Ji bo wê jî em wek Êzidî tu carî qebûl nakin. Tu hêzîn ku em nas nekin, em nizanibin ku belkî îro em bêjin rast e li bin navê Iraqê de tên, dixwazin bêjin em ê bikevin çiyayê Şingalê de bikevin, her cihekî ku em bixwazibin em ê bikevinê tê û em ê êrîşî we bikin. Lê hema em nizanin mîtên Tirkan e, eskerên Tirkan e, Yan jî em bêjin wek çawa. Em bêjin PDK'ê ne. Wek çawa pêşbergên roj hatin ku li Sêsê êrîşî Xana Sohrê kirin. Ji bo wê jî em nizanin ku çi însan in yan çi kur hatine. Em tu carî jî qebûl nakin. Em wek ciwanên êzidî, wek gelê êzidî ji her tiştî re hazir in. Îro niha jî me bi civînekî mezin gelê Şingalê, gelê êzidî bi giştî jî em bêjin sazî û destgehê Şingalê li hev kom bûbûn. Di wir de jî biryar dan gotin em tu carî hêza xwe ya ku bi ev şeş sal in ku îradeya hatiye avakirin em tu carî jî teslîmî tu însana nakin û em tu carî jî keda xwe wisa vala binpê nakin. Ji ber ku ev hêz, ev îrade bi xwîna şehîdan hate avakirin. Me jî ew soz daye şehîdên xwe, me soz daye çawa şehîd Zerdeşt digot em fedayiyên Tawisî Melek in, fedayiyên Êzidxana pîroz in. Em jî îro li ser rêya Şehîd Zerdeşt, li ser rêya Mam Zekî em ê fedayiyê vê axê bin, fedayiyê Tawisî Melek bin. Em tu carî jî teslîmitiyê û îxanetê qebûl nakin. Em ê heta dawî jî çi êrîş belkî yanî em bêjin li bin navê Iraqê de êrîşî me bikin, ne Iraq jî kî însan jî bê. Çawa dewleta Tirk êrîşî me kir, me li hemberî serî nedewand û me li ber xwe da. Îro jî em ê li hemberî Dewleta Iraqê ji ber ku em heqlî ne. Me tu carî jî êrîşî tu kesî nekire wek civaka Êzdî. Ev qasî jî me êrîşî tu însana nekire. Lê hema însanekî ku êrîşî me jî bike em ê bersiv bidin û tu carî jî em serî li hemberî wan natewînin û em ê heta dawiyê jî îradeya xwe, hêza ku hatiye avakirin em ê biparêzin û tu carî jî em îxanetê û teslîmetê qebûl nakin û em ê li hemberî wan li ber xwe bidin.